Mêvandariya Birêz Hozan Murşid çalakvanê siyasî kirî Kek Hozan bi xêr bêt. Spas. Belgenameyek di navbera Encumena Kurdî û Îtilafê de hatî îmzakirin û komkujiya 2004 a jî wekî dokumentek ketî nav de. Hûn vê rêketinê çawa dibînin? Xwe rêkeftin du serî de yanî bi rastî heta niha negihîştine tu encaman yanî ne rêkeftinên herdu encumanên me û ne rêkeftinên Opozisyona Sûrî li gel ENKS'ê yanî ez dibêjim çi rêkeftinên di vê dawina de hatine kirin ez dibêjim tu encamê wan tune bûye û ez dibêjim yanî niha ev çûndina Cinêvê û ev karê li Cinêvê tê kirin jî bandora wê bi nerênî li ser rewşa her du encûmana jî tê kirin ê Rojavayê Kurdistanê û her wiha Opozisyon jî, Îtîlafê Nîştîmanî a Sûrî jî ez dikarim bêjim ji xwe re yarî bi Kurda dike, yarî bi ENKS'ê dike û ENKS'ê ji xwe re dike wekû darek pê li hember kantonên Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne û ji bo ku Kantonên Rojavayê Kurdistanê bihêz nebin li ser erdilwaqe ewna jî hemû tevlê nebin, evna timî wekû bencê. Didin Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriyê û di va dawî jî dibêjin me ew kiriye yanî va meseleyê rêkeftina her du aliyan ala esas wê pêşkêşî Îbrahîmî bikin û Îbrahîmî wê bidê rojevê. Ema ez bawer dikim ew jî benc e yanî her carê bencê didin Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriyê ji bo ku ew jî miletê xwe pê bidin sikrandin û ji ber ku gera yekê hûn agadar in zîro bû, tiştek encam tune bû. Gera duduyê jî bi vê navî benc dikin, îşte êkê navê me dikin, êkê meselê Qamişlo daxînin. Meselê Qamişlo çi? Ew Ehmed Cerbe bi xwe yekî qatilê xelkê Qamişlo bûye. Dikarim bêjim ew niha ê ku rûniştine opozisyona Sûrî hemû bi destê wan komkujiya Qamişlo, Helebê û Efrîn hat kirin 2004 ê. Ana jî hatine wê Bi navê li gel opozîsyon li gel rejîmê bêjin we we kiriye. Rejîm jî hê jî re bêjin hûn jî pê re beşdar bûn, hûn jî bi me re bûn yanî. Yanî her du ko kiriye. Her du bi hev re bûn. Ji bo wê jî ez dibêjim bandora we rêkeftina tune. Her du alî tu dibêjî opozîsyona rejîmê jî ev derqetî Kurd de kirî. Bes aniha bangewaziya Ehmed Silêman hûn çawa dibînin ku daxwaz dike piştgiriya vê rêketinê bê kirin, fişar bê ser ku mijara Kurdî bikeve rojeva Jenêv duwemîn. Ez di baweriya min de be Yanî aniha ev rêkeftinên niha va dimeşin niha li Cinêvê ez dibêjim van wekû yariyek bi derheqê çarenûsa gelê Sûrî ha qasa şehîd dane, ha qasa talan bûye, ha şûn cê bûye, her çi çê bûye ema va niha ez dibêjim niha van rejîm û opozîsyon anîn ba hev di dema ku rejîmê berî Cinêva yekê dema ku rejîmê got ez amade me rûnim 30,000 kes hatibû kuştin. 50,000 kes peneber bû. Roja îro Cinêva Duduyê dema ku opozisyonê qebûl kir 300,000 kes hatî kuştin. Bi milyona însan koçber bûye. Yanî ez dikarim bêjim ev tê wê weteyê çiqa rejîm tawanbar û û rejîm xerapî kirî opozisyon jî bi vê rengî pê re bû alîkar û bû şirîk. Yanî ez niha her du yo wek hev dibînim. Bangewaziya Ehmed Silêman tu çawa dibînî? Bê birêz Ehmed Silêman bi rastî kes ew kesayetîkî rêzê min ji bo wî heye bi rastî yanî gelek tiştî wî maqûl in lê mixabin partiya pêşverû rê nadê wî yanî bi taybet mamoste Hemîd rê nadê wî çima ji ber ku eger rê bidê wî Ez di wê bawerî de me di şev û rojekê de Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriyê li gel Encûmana Gel wê bikarin bigîrin armancek û rêkeftinekî. Lê mixabin tiştî we tune. Lê dîsa jî ez dibêjim Kak Ehmed Silêman nêzîkbûna wî ji bo vê gavê ez spasî wî dikim ku ew helwêstekî bi vê rengî dixwaze ku nêzîkbûnekî çêbike. Lê ema ez hêvî dikim Ew rêkeftinê ku ew bixwaze û ew rûniştinê ku çêbin û aliyê Encûmanê Gel de jî ê Rojavayê Kurdistanê nêzîkbûn çi qasê were çêkirin haq qasa ji bo doza me baş e û bi taybet niha ji ber ku rejîma Sûriyê û opozisyona Sûrî berhev tên wê demê ê me jî û ê hemû miletên li Sûriyê dijîn ê ku kemnetewa ê van dûr bixînin. Niha Cenev du de rejîma Sûriye hûn pêşbînî dikin li hemberî pirsa Kurd çi helwêstekî wî hebe? A niha bi taybet ku va Encûmena Kurdî dibê me rêketin îmza kirî. Encûmena Gel va dibê me kanton hatî ragihandin ku destpêşxerî kirî. Ew rejîm ew çi tesewir dikin çi helwêstekî wî hebe? Ez bi nirîna min ez dibêjim yanî niha rejîma Sûriyê ne bes ji bo me li hember opozisyonê jî rejîma Sûriyê niha kete alîkî bihêz. Û bi taybet Rûsya di siyaseta xwe de serkeft di vê guftûgona de. Ji bo wê jî aniha tiştê ku rejîm bike ez di wê baweriyê de me, rejîm wê opozisyona Sûrî ber xwe bêne hêdî hêdî bêwate bike, wê bêwate bike, zeîf bike, lawaz bike. Wê demê jî wê ji Kurdan re jî bêjin hûn ev e, hûn qebûl dikin, qebûl nakin hûn dizanin. Ji bo wê jî dibe ku aliyê Kurdî Nav va kantonên hatine avakirin, Rojavayê Kurdistanê Xweseriya Demokratîk tiştekî gelek dîrokî ye. Dibe ku wekû çawa em bêjin aliyê Encûmenî Niştimanî Kurd li Sûriyê daxwaz dike ji Encûmana Gel beşdar bin hev re kar bikin, ez dibêjim bi heman tişt dibe ku ew jî vegerin ser ewê Rojavayê Kurdistanê tê de cihê xwe bigirin û kar bikin. Birêz Ebdulselam Ehmed jî wa rojê Dengê Amerîka de wiha got, got fermo yan rê vekiriye û em amade ne yanê vê karî bikin. Yanê dibê ku ji bo ku rejîm em me negrê wekû kaxezek destê xwe de û bi gorî xwe li me kar nekê, ez dibêjim dibê ku em yekbûna xwe, yekrêzê xwe em ew bikin û dîsa ew rêkeftina li Hewlêrê a ku dawiyê. Tê de hinek tişt hene berçav werê girtin û dîsa jî rûniştinek çêbê ez di wê bawerî de bikaribin hinekî gava bavêjin. Eger na bi rastî mesela Cinêvê belkî metirsî nîne dibêjim ji ber ku me karê xwe kir yanî miletê Kurd gotina xwe kirin Rojavayê yanî ez dibêjim. Ev hêzên navdewletî ku li Cinêvê ne bi çi kargeriya wan li ser kantona nabe yan kanton yê çi karvedanek hebe xula berê me dî tiştekî wisa nebû a niha yê eger Cinêv bidavî be Ev kanton yê çi bi serê van bê? Pirs wira de ye. Ez dibêjim kantonên Rojavayê Kurdistanê bi bûn emrekî waqe. Ti carî bandorên xirab li ser nabe. Bi pêçewanê wê hîn tiştên baş wê bên kirin û di wê bawerî de me hûn jî bibînin. Niha bû erd li ser erdul waqe. Niha hema hemû ragihandinên dinyayê, hemû ragihandinên dinyayê amaje bi wê dikin ku li Rojavayê Kurdistanê tiştekî angî çî be Kurdên Rojavayê va kirine û niha Almanya jî amade ye û xwe nêzîk dike ji bo ku pêwendiya bike her wiha Rûsya her wiha heta yanê ez bêjin Îsraîl jî yanê va daxwaziyên angî kirine lê ema aliyên me em dibê ku em bizanibin nav mala xwe em kê çawa em kê hîn ji wê bihêztir bikin û ber hev werin yanê ez dibêjim tu bandorê wan xerab li ser me nabê û di wê bawerî de me ew ne bixwazin ez bêjim niha Erebê Siûdiyê her wiha Qeter her wiha Tirkiye her wiha hinek welatê din ê bixwazin vê gavê ku hatine avêtin li Rojavayê Kurdistanê têk bidin. Lê têk naçin. Sala 23 nîne. Îro 2014 ye. Yanî ji bo jî ez dibêjim tu bandora wan bi xerab nabe, bilakis dawiyê hemû vegerin wê gorî wê. Berî vê tiştek tune bû li Rojavayê Kurdistanê. Her kesî dema ku me mekteb vekirin ji xwe re me keniyan. Gotin mekteba vedikin. Me seytere çêkirin gotin ji xwe re me kin. Got ev çi seytere ne, çi sîleh in. Me çi gav dikir we digotin. A roj jî roja îro me hikûmet jî elan kirin. Kanton jî me ava kirin û hîn jî hinek hene pê dikenin. Lê ez dibêjim sibe de serxwebûn jî were avakirin wê timî pê bikenin. Çima? Ji ber ku ew di esasê xwe de Ew kesna wa alîna ne amade ne ji wa tiştna re jî û ji destê wan jî dernakeve. Birêz Salih Muslim got ku em ji ber ku nehatine vexwendin bo Kongreya Jinêvê û çi biryarê ku bigire jî em pê pabend nabin û îtirafê pê nakin. Yanî ev ji ber ku nehatin vexwendin bi aniha eger hat û çi biryar derkevin bo Sûriya hêzê hikûmet qebûl bike, hêzên rexê din yê opozisyonê ku niha beşdar e qebûl bike, vê demê ev pirsê çawa çareser be? Çi biryarek derkeve Bi rastî jî miletê me ne amade ye bi gorî biryarên Cinêv herin. Ji ber ku nûnerê miletê me tê de beşdar nebiya bi fermî. Ew nûnerên ew sê kesê ku tê de beşdar bûyne ew wekû opozisyona Sûrî wekû ê Erebî wekû Îtîlafê Nîştimanî Sûrî çûne ne wekû aliyê Kurdî çûne. Eva her kes dizane. Aniha eger Hinek ji xwe re defê û zirnê lê dixînin, ew cuda. Hema ez dibêjim û gotina min ê bimîne ji dîrokê re. Ez dibêjim tu bandora wan tune û nikarin bandor jî çêbikin. Ji bo çi? Ji ber ku roja yekê Ehmed Cerba dema ku got rola Durziya heye û rola Mesîhiya heye û rola Elewiya heye û cihê îhtiramê ne û behsî Kurdiya kok nekir, di wê demê de. Eger bi rastî siyasetvan hebûna ê Kurd di wê daxê de gerekê paş ve vekişîna. Gerekê qebûl nekirina. Çawa behsî hemû kesî kir behsî Kurdan nekirin ke Kurd yekemîn kesên ku beşdar bûn di avakirina Sûrî de Îbrahîm Heneno li ber çav e. Her kes zanê Yûsif Lazme û gelek kesên li Efrînê heft kes tê de beşdar bûne henê. Piştî ev qas ku tu dibêjî kêşe li ser Kurda heye îtilaf baweriyê îtirafê bi mafê Kurdan nake û niha arîşe çima her du encûmenên Kurdî car din li xwe venagerin, narûnin ku kantonan bequwet bikin, hêzên xwe xurt bikin yanî pirsgirêk hûn tu çi de dibînî pirsgirêka serekî? Ez bi hêvî me Dibê ku aliyên kurdî hemû rabin Encûmena Niştimanî Kurd bi taybet nîvina ku tevlê ye, nîvî jî li derve ye. Ew nîviyê li derve werin, ew jî tevlê bin û vê kantona em bi quwet bikin, bi hêz bikin. Yanî we rojê birêz Îbrahîm Birro dibêje li Dengê Amerîkayê jî bi xweştir beşdar bûm. Dibêje ji ber ku navê kurdî tune. Yê ez jî dibêjim ke ku navê kurdî ê li Cinêvê behsê we jî nekirin. Wan wekû ereb hesab kirin, wekû wan kesên hatine negotin kurd di me re ne, negotin miletê kurd. Yanî ji bo wê jî îro her kes tu bikine ki te navê kurdî negotî bes her kes zanê Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî hatiye sepandin. Ji bo wê jî ez hêvî dikim ew aliyên ê ku tevlê nebîne ji Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê vegerin û ew biryarê ku standine li dijî her du partiyên çep li xwe vegerin. Hûn çi demokrat in? Û ku der we demokrat in? Hûn rexnê PYD'ê dikin. Hûn dibin PYD dîktator e, PYD we û Encûmanê Gel Rojavayê Kurdistanê dîktator e. Ê we bi va biryarê kek em bêjin Salih Gedo, ê Mehmûdê Mûsê her wiha Serokê Wezîrê em bêjin ê Cizîrê Ekrem Hiso evana hemû ê encûmanê bûn, hemû ji encûmanê sikinandin. Çima? Tê wê wetê hûn dîktator in. Yanî ew biryara ez dibêjim biryarekî dîktatorî bû li mixabin. Gerek we nebû ji ber ku me bi çavkî din li encûmanê dinirî bes bi wa biryarina bi rastî encûmanê yanî xemgîniyek bi me re çêkir çawa tu va partîna tu ew dike çima tevlî dijmin bûne? Tevlî dijmin nebûne. Yanî ji bo wê ez hêvî dikim wa tişt nebû. Ev nexşe û plana ku di Sûriya dahatî de tu dibînî Çi ye? Sûriye de hatî çawa be? Bi giştî. Bi giştî. Ez dibêjim Sûriye wê ev alozî berdewam bê, ev şerê berdewam bê û opozisyona li niha li gel rejîmê ti desthilatê xwe li ser erd û waqih tune ji ber ku ne DAIŞ bi wan îtîraf dike û ne Cebhet el-Nesre jî bi wan îtîraf dike û ne kes bi wan îtîraf dike. Ewna li xwe li Stenbolê wek birîna dizînin. Ez dibêjim gotina Ehmed Cerbe bi du qurişa Nê ew kirin yanî bi cih kirin li Sûriyê. Ji bo wê jî ez dibêjim kînga vegerin biryarek vegerê li gel YPG'ê û li gel PYD'ê û li gel aliyên îdara zatî a Xweseriya Demokratîk û li gel ew hêzên çekdar li Sûriyê Danûstandin were kirin wê demê wê bikaribin hinekî tiştekî bikin yanî aramekî bikin. Eger na bi rastî ne li Rojavayê Kurdistanê biryara wan tê qebûlkirin û ne jî li gel wa komên çekdar çi hinek hene terorîst in hinek hene ne terorîst in hinek hene ew in wa komên çekdar jî wan qebûl nakin û bi ser nakevê. Ji bo îca dibêjim gerekê li wan jî vegerin ne timî li ê hotêl û findiqa û dera wan hûnin û bi wan re bêjin em çi bikin. Gelek spas bo şiroveyên te birêz Hoza Morşê çalakvanê siyasî li stûdyoyê me re bû spas baba. Fela Mistefa berpirsê peywendiyên derve ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar kir ku Hikûmeta Herêmê danûstandinê di gel kantonên Rojavayê Kurdistanê nake û îtirafê bi çi biryarekî yekalî jî nake. Mistefa di axaftinekê de bo Rûdawê diyar kiriye ku Herêma Kurdistanê piştgiriya her biryarekî bi kom dike ku ji aliyê tevahiya hêzên Kurdî ve bê girtin û ev ne amade ye danûstandinê dê gel çi biryarekî bike ku ji aliyê aliyekî bi tenê ve hatibe girtin. Tekez jî kir ku helwesta herêmê eşkere kiriye di danûstandina di gel vê pirsê de wekî dewletên Ewropî û pêdiviya van bi çi muzayideyên siyasî nîne û hikûmeta herêmê dê pêbendî vê helwestê be. Li navenda Kemal Derwêş ya Çand û Hunerî li Amûdê pêşangehek bo hunermendê nûhatî Rewan Ebdurehman.